Di bîst û heftê meha derbasbûyî meha Sebatê de serokê tevgera Xapoçî ne tevger te navê tevgerê nema layiqî vê grûpa haneyê navê Keriyê Xapoçî. Serokê vî keriyê hanê daxuyaniyekî nû da. Salek derbas bû li ser daxuyaniya wî a bîst û heftê Sebata 2025 ku piştî daxuyaniya wî di dehê Adarê de Qesede û Ricima Colanî çend roj derbas nebûn, di hefte peyman îmzekirin li gorî telîmatê Xapo, li gorî xwestek û daxwazên Mîtê, xwestek û daxwazên Baxçelî ku Kurd teslîm bibin, Kurd çekê xwe deynin, Kurd xwe fesix bikin, Kurd tiştek wan nemîne. Xapo jî wê çi bike, wezîfeya Xapo çi ye? Ev fesixkirin, ev teslîmbûyîn xweşik bike, bi Kurda bide qebûlkirin. Ev daxuyaniya hanê a nû a bîst û heftê Sebata 2026 tiştekî nû tê diheye? Na, dîsa behsa întegrebûyînê dike û dibêje me qonaxek derbas kir. Qonaxa fesixbûyînê, pişaftinê, helandinê derbas kir. Xapo û tevgera cemaeta Xapo, Keriyê Xapo û derbasî qonaxekî nû dibin, qonaxa întegrebûyînê. Baş e yanî entelektûelê PKK û giregirên PKK û Fuad Kaf û Ferda Çetîn û Amed Dicle û Medenî Ferhoğlu ji xwe re carekî pirsîne çima Apo israr dike li ser entegrebûyînê? Ji ber çi? Yanî Kurd entegre bibin li gel van dewletên heyî, van statûyên heyî. Tevlî ku pirtûkên Apo û li dijî derketbûyîna dewletê wekî têgehekî giştî eşkere ye. Di vîdyoa de wilo dewletbûyînê reş dikin. Kadroyên PKK jin. Wê derkeve wê bêje dewletbûyîn wekî şevekî bijinêre ti razê. Tecawûz e. Dewletbûyîn tecawûz e. Wilo razî û li ser medya PKK dertê û tê belavkirin. Tu çawa dewletbûyînê reş bike. Li aliyekî din ev ê jinên di nava PKK de, mêrên di nav PKK jî dî derkevin, dewletbûyînê reş bikin û sedema problemên gelaw netewa hemû dewlet bûn û rojhilata navîn û yekî wek aldar û maldar û derkeve û dewlet û dewletbûyînê reş bike. Ev bi şêweyekî giştî lê piştî vê qonaxa reşkirina dewletê, dewletê daxwazên Kurda ê dewletbûyînê reş bikin. Ku tiştên kevneperest in, tiştên şûndemayî ne û dewlet çi ye? Em ji dewletê daha bêtir û çêtir em dixwazin. Ti çi dixwazin? Em xweseriya demokratîk dixwazin. Ev xweseriya demokratîk çi ye heval? Di hindirê dewletê de ye. Êrê heval ev jî şekleke şêwazekî rêvebirinê di hindirê dewletê de ye. Di hindirê dewletbûyînê de ye. Komara demokratîk. Erê komara demokratîk dewletbûyîn e ne dewletbûyîn e? Belê heval dewletbûyîn ma dinya çawa em rabin ya dîroka dewletbûyînê 5000 sal e, 7000 sal e, 10,000 sal e çi qeys em têk bivin ji niv de li dû qûna Xapo biçin û Xapo ji mer dewletbûyînê reş bike. Felsefeya nedewletbûyînê çê heval serokatî erê rexne li dewletê dikir lê dewletê
دپارێزە دەولەتا کی دپارێزە هەڤاڵ والله هەڤاڵ دەولەتا سەلجوقی دپارێزە کورد دهێنرێ دەولەتا سەلجوقی دە دەولەتا عوسمانی کورد دهێنرێ دەولەتا عوسمانی دە و دەولەتا ترک ژی دە سەردەما مستەفا کەمال ئاتاتورک کورد دهێنرێ دەولەتا تورکیە دەولەتا مستەفا کەمال ئاتاتورک سەرۆکاتی بلو vê dike heval serokatî komara demokratîk erê heval yanî çima apû çima xapû dixwaze Kurd entegre bin çima ji Tirkan naxwaze dewleta Tirk entegreyî rastiya Kurda dîroka Kurda mafê Kurda çima dewleta Tirk nayên entegre nabin ku Kurd kesên esîlin kesên qedîmin milletekî kevnareyê milletekî şaristanî dîrokî li ser vê erdê emrê Kurda li ser vê navê bikin Anadol navê bikin Rojhilata Navîn navê nekin Kurdistan li ser vê zemîna hanê li ser vê erdê hanê Kurd 4000-5000 sal dijîn Türk ji kengî dihatin 1000 sal xwe biçirîneha dîroka Tirka di Anadolê de di Rojhilata Navîn 1000 sal apol çima dixwaze Kurd entegreyê Tirka bibin Kurd entegreyê Faris bibin Kurd entegreyê Ereba bibin ma Kurd penaberin ma Kurd ne li ser erdê xwe dijîn ana ev xapoçiyên li Ewropa dema tên mafê penaberiyê mafê îltîcayê dixwazin li gorî qanûnên li Belçîka kursên entegrebûyînê heye kursên entegrebûyîna li Belçîka li Almanyan li hemû çi ye tu ziman nas bike tu qanûn nas bike tu tiştê baş nas bike tu tiştê xerab nas bike tiştê baş tu bike tiştê xerab tu dûr bikeve li gorî yasa û qanûn entegrebûyîna di hundirê civakê de karê te paqij be karê te spî be li gorî destûr û yasa û qanûnên van welata tu bijî tu bibe hemwelatî tu qanûn biparêze wekî penaberekî tu bibe hemwelatî lê ne hemwelatiyê ku em bêjin dê û bavê te Alman e dê û bavê te Belçîk in dê û bavê te Holandî ne dê û bavê te Skandinavî ne na te hemwelatiya van welata bi dest xistiye wekî penaber kesek nayê ji xapor nabe ji xap û hala wer vê derê tu ji Kurda dixwaze Kurd entegre bibin ma Kurd penaberin li ser vê xakê ma ev xak ne xaka Kurda ye terkîza xapû terkîza wî ser mesela entegrebûyînê ji bo ku tu koka Kurda bibire tu li Kurda bine Kurd li xwe binerin wekî mêvan wekî penaber li ser erdê xwe herin tevlî dewletên ku welatê wan dagirker kiriye dagir kiriye apû vê dixwaze pir terkîz dike li ser têgeha li ser anlayîşa entegrebûyînê entegrebûyîna demokratîk ku tu herî te entegre bibe û wilo bi kêfa xwe û tilîlî û şabaş û nizanim çi baş e entegrebûyîna dewleta Almanya entegrebûyîna dewleta Tirk ev xapoçiyên ku niha parastina xapo dikin parastina fikrê xapo dikin qozelqurtê xapo kerefiyê xapo dikin gitûwantê xi navbera her du aliye tu bêjî hûn dixwazin li Almanya entegre bibin ya dewleta Tirk entegre bibin navê bêjin Almanya tu were ji Medenî Ferhoj derwê ji Ferhorê bêje tu dixwaze li Belçîqa entegre bibî ya te her dewleta Tirk nabêje ez ê Belçîqa entegre bibim ez naxwazim dewleta Tirk baş hûn çima rexne li apo nakin hûn çima ji apo naxwazin li xwe vegere hûn çima her tiştê xapo dibêje hûn sem'an ve taa wek te serokê me kes wek te nafikir kes wek te xweş çareseriya peyda nake hûn çima rexne nakin demek terkîza apo
نه لسر انتگره بوینا PKK شوار هلوستا دولتا ترك بنرن حتى نها دولتا ترك تی قانون عفو چنه عفوا قشتي چنه وقانون چه بكن قانون كو همو PKK قبول ناكه يعني قانونكي چه ببه ومراد كرائلان عفو نكه جبركو مراد كرائلان ناوا شرط مايه ودوران كالكان عفو نكه جبركو دوران كالكان ناوا شرط مايه ودستي بيت كشنا انسان عاديه وجميل مايك عفو نكه بلكي مصطفى قرصو بلكي جبركو مصطفى قرصو فرد ناوا شريعة عسكري ده نمايه بلكي يعني جنافا كتلة عسكرية PKK ام بيجن چند حزارن اوی باکوری 5000 10,000 جناوان اف قانون و ریفورمین ترکا بلکی 5000 کس 6000 کس ورن عفو کرن سربست بردان اگر هات و خود تسلیم کرن لهنا کس اف قانون يعني وان قبول ناكه قانون تركا چد بيجن هاد بيجه يانجي وي اوي فورماليزه كرنا عفوه وشوابتي وره تي خو تسليم بك امل لدوسياتا بنارن تكتينا والشرا عسكري ترك حملاتي ترك بونه السدم بونه انجام كاريتا وجيانا خوش دست دانا هاتن كشتن اگر قریب تی وره دادگاه کرن و تیار جزای خوبستینه سزای خوبستینه نه خلاص تی هر مالا خو اوه آپو ترکیزاوی نظر انتگره بوینا PKK'yi آپو دخوازد گلی کرد انتگره بک گلی کرد بخسینه گلی کرد به ایراده بک اهرن انتگره ببین و انتگره بوینا دموکراتیک و انتگره بوینا باش و انتگره بوینا اولو خوشک بک اری خاپو کا يعني دولتا ترك شو حاضر كريم هرن انتگره ببن چه تشتكي باش چه تشتكي قنج شي كريه اف كومارا ديمقراطيكا كتو بحثا ويدك حاضر ام هرن انتگره ببن كومارا ديمقراطيك نا نتويا ديمقراطيك قزل قرطا ديمقراطيك اكتو دبيجي حاضر آماده كرد هرن ناسنامه خو کملیکا خو هبونا خو باویژن و تفریفه نتوا دموکراتیک ببن تشتکلو تا حاضر کری تو باخچلی نا ای هی خوری سر تش کردات خوازه هرن انتگره ببن انتگره بوینا دموکراتیک انتگره بوینا دموکراتیک بچه تفلی چه ببن تفلی حال حاضر دولتا ترک دولتا باخچلی و اردوغان و کمالیزمی و تورانیزمی کرد هرن تفلیفه ببن تبليفي شكلي هاني دولتي ببن تو كردات خوازي اقناع بك بفي رنجي هاني بفي شوازي هاني انتقربوينا ابو هدفها ابو جوي تشيروكا انتقربويني نريخ السنة نا ارقد اولارق ملت اولارق نتوا كرد دفجنا توابوينا خو برد دفجنا اصنامايا خو برد وهر انتقربيري كرو هي خولي سر انتقربوينا چه تفلي چه بفنانان الفيدرين وان ولات اوروبا دولتا المان دولتا كي ديمقراطيك بلجيكا دولتا كي ديمقراطيك يعني ام انتقرب بنجي جما ناخوازه دولتين اوروبا جو كردان ناخوازن كو دفجنا اصنامايا خو بردن دفج زماني خو بردن دفج حبونا خو بردن دفج دیروکا خو بردن دولتين اوروبا في ناخوازن خاپو تو دولتا خو تو دولتا تا ترك كورو اشكره فشارتي ونچما جو كردا دخوازن حمود شتي خو بردن ما في چارانوسي بردن ما في دولت بوينه بردن ما في فدراسيوني بردن ما في اوتونوميه بردن خولي سريا ديمقراطيك حتى اكو تبحث ذكر تدفج ويجي بردا تشما ولو اصرار دك تشتي هري باش
Kurdê herî baş, Kurdê bênasname. Kurdê herî baş, Kurdê li dijî netewebûyînê. Kurdê herî baş, Kurdê li dijî dewletbûyînê. Kurdê herî baş, Kurdê li dijî federasyonê. Kurdê herî baş, Kurdê li dijî otonomiyê. Kurdê herî baş, Kurdê li dijî malbata Barzanî. Kurdê herî baş li dijî Kurdistana Iraqê. Kurdê herî baş li dijî Rojava. Kurdê herî baş, Kurdê ku ji dewleta Tirk hez bike, ji dewlet Baxçelî hez bike. Xapo. Xapo çi? Qey carekî wilo puçekî li xwe vegerin. Rewşê bihna fireh. Ne xapo. Navî wî hinek kes wilo aciz dibin, diğeyîdin tu çima navî dike xapo. Kur ez navî bikim çi? Ez navî bikim çi? Tu bi kînê li rexne ev rexneyê te kîndarin. Kuro hey xwelî ser hey serserî. Dijminatiyek me û dewlet Baxçelî heye. Ev ya kalê min Şêx Saîdê kal kuştiye, kalê min Seyid Reza kuştiye. Xwîna bi sed hezara Kurda li ser destê komara wan e, li ser destê wan e. Kujerên gelê Kurd diparêzin, dijminatîk di navbera wî de ye. Yekî here hediye û diyarî û yadîgarî bide dewlet Baxçelî ez ê tif ser çavî wî bikim, ez ê serî wî nizam di cawî kim. Yani dijminatîkî me heye. Dewleta Tirk apê min kuştî, apê min nav PKK de apê min welat. Dewleta Tirk apê min kuştî. Eger PKK jî kuştibe, PKK a dewleta Tirk e. Dijminatîk dire. Wilo ez wilo bi rehetî zira merim entegre bim, ez ê çawa entegre bibim? Bere apo me iqna bike bêje va dewleta Tirk hat guhertin. Niha di daxuyaniya îro min li ser alafê Xwedî dibe, wela derî vebûyî. Kuro çi derî vebûyî? Hey xwelî ser deriyê cehennemê tel gelê Kurd vekiriye. Çima te wilo kîndar e? Di çi xapoyê wan teslîm dibe ji dewleta Tirk ha dagir ker û dixwaze Kurd teslîm bibin, entegre bibin û dibe rexneyê te kîndar e. Kuro tu heq dide apo xwe bifiroşe, min û te bifiroşe. Tu heq nadime ez navî bikim xapo? Xapo hezar carî xapo. Ev çi ye? Yani bi rastî min xapo fehm kir, bes ev xapoçî nayên fehm kirin. Heval serokatî tiştekî mezin e û nayê fehm kirin. Tu rehet rehet bi êsanî tu nikarî serokatî fehm kirî. Êrê heval, rihê heval, dilê heval, gurçika heval. Te serokatiyê fehm kirî? Na. Me serokatî baş fehm nekirî. Hey xwelî ser her ewil tu serokatiya xwe fehm bik piştî werç min bixwast ez serokatiya te fehm bikim. Ez çi yani me berê jî gotiye yani tiştek nema di vê dinyayê de û nehat analîz kirin, nehat şirovekirin, nehat ravekirin. Dîrok, felsefe, zanistî, astronom, çi atom tiştek nema û nehat şirovekirin. Ev xapo mîratê yani ev bû çi? Yani heşa hezûra we wekî girêka gû ye. Ne bi desta ve dibe, ne bi dirana ve dibe. Nayê şirovekirin. Yani jê wê de Tirka çi ye? Heval serokatî nayê fehm kirin û hûn serokatî fehm nakin. Kuro çawa serokatî fehm nekir? Yani çi wilo tarî û veşartî û gû di serokatiya te dimayê hey ser kir. Çi tê dimayî ku nayê fehm kirin? Wilo asteng û wilo bi rastî xapo pir hatî fehm kirin. Pir zelal. Bes ev xapoçî nayên fehm kirin. Xapoçî wilo mero matmayî dihêlin dema ku me re li ber wan sekine. Demek têgeha entegrebûyînê li ser Kurda pêk nayê ji ber Kurd milletên esîl in. Milletên dîrokîn û xwediyê dîrokê û xwediyê erdin û xwediyên mafin û xwediyê doz in. Çê nabe tu ji wan re bêje herin entegre bibin. Dewleta Tirk gerek entegre bibe. Gelê Tirk gerek entegre bibe di nava Kurda de. Ji ber ku ew hezar sal li vê derê ne, em 5,000 sal em li vê derê ne. Çê nabe
لێکا وەرە وان خاپۆچیە بدە فێعمکردن و نەتیشتن ولۆ زەحمەتێکی بڕاستی نەتیشتین زەحمەتە ئەف کەسێن کو نەهاڵ ئەوروپامانە ئەف کەسێن کو ولۆ پشکی خوێندنە تلواندنە ڕێیا بۆ نەزانم یاو سەرۆکاچی چی تشتێکی خۆش گۆتیە چ گۆتی هەڤاڵ گۆتیە کوردێک بێ ترک نابێ ترکێک بێ کورد نابێ ئێرێ هەڤاڵ ئەف تشت ڕاستە وەڵا شکوزانم ڕاستە نەڕاستە هەڤاڵ سەرۆکاتی گۆتی دێمەک ڕاستە کوڕعی خۆلی سەر زمانێ تەی کوردی تنەها کوردی مردە ئاخەوە زمانێ تەی کوردی یعنی قەنجیا ترکای ناوەڵە هەڤاڵ ترک زمانێ قەدەخە کردبوون ئێرێکی زمانی تەی کوردی تە تشکر ئانی زمانی خۆ وەڵا مژ دایکێ زمانێ دایکێ دیامە پیرکامە ئەڤی زمانی هاندا ئاخەوین دی زمانی کوردی شێرین ئەژوان بووم قەنجیا دەولەتا ترکە قەنجیا دەولەتا ترکە چنە دێمەکی کوردێکی بێ ترکا دەبێ کوردێکی ئاپۆ ناخوازە ji bo mafê Kurdayê çarenûsê mafê Kurdayê dewletbûyînê têk bibe wê ji ter bêjim Kurdekî bê tirka nabe û tirkekî bê Kurda nabe tirkekî bê Kurda nabe tirkek bê Kurda nebû ji ber ku serdema Selçûqî Kurd xizmetî ji wan kirin serdema Osmanî Kurd xizmetê ji wan kirin serdema Atatürk û Kemalîzmê Kurd xizmetê ji wan kirin serdema Recep Tayyip Erdogan Xapo û cemaeta Xapo xizmeta dewleta Tirk dikin tirkek bê Kurd nabe rast lê Kurdek bê tirka dibe birê me ava em li van welata dişînin em dixwînin û em dinivîsînin bi Kurdî û bi Erebî tu qencî û mineta tirka li ser me dine qencî û mineta tirka li ser Xapoyê nan û xwê di navbera Xapo û dewleta Tirk de heye hîna ji wextê Xapo endamê komeleya derneka ciwanên faşîstê MHP sala 1969 ji wê çaxê de nanê dewleta Tirk nanê mîtê ketî zikê Xapo û heta roja îro Xapo bê dewleta Tirk nikare bijî ez ê ez dikarim ez wekî Kurdekim bê dewleta Tirk ez dikarim bijîm û emirê min vagiha 5 sal 5 salê din jî ez dikarim bê dewleta Tirk bijîm Kurdistana me heye ala Kurdistanê heye ez dikarim pişta min xurt e ez dikarim bê tirka Kurd heval serokatî gotiye Kurdekî bê Tirk nabe û Tirkekî bê Kurd nabe tedî çi gotinekî xweş e heval Xwedê ji te razî çi xweş bûna vê gotina hanê heyî yenî wekî tu bêjî çay bê şekir nabû û şekir bê çayê nabe yanî yan jî tu bêje çeqilmast bê mast nabe û çeqilmast bê av nabe çi wilo filozofî û profesoriya vê gotina hanê heye xwelî ser Xapo yanî yekî nezan û tu jê nezantir ku tiştî wî gotinî wî xwaromar û telomelo tu cewher dibîne tu tiştên wilo bêhempa dibîne û filozofî dibîne demek armanca sereke a Xapo ku Kurd bi vî rengî be entegrebûyîn têgeha entegrebûyînê ser Kurda pêk nayê herin ji Xapo re bêjin ev entegrebûyîna Xapo ku navê kiriye entegrebûyîna demokratîk û civaka demokratîk hemû dixwaze wên teslîmî dewleta Tirkî bibin hûn dixwazin teslîmî dewleta Tirkî bibin herin siktir bin teslîmî dewleta Tirkî bibin ez teslîm nabim ez teslîmî dewleta Tirkî nabim ser halê hazir di vî rewşa hanê de ez naçim entegre nabim hinek kes dibêjin tu diçî dewleta Tirkî tu çi kurohayê xwelî ser ev ne dewleta Tirkayê ev dewleta Kurdayê ez çim Kurdistanê hestiyê bav û kalê me dibin wê axê de ye diya min nexweş e ez diçim serdana diya xwe diya min erdê ye li ser nivîna mirinê ye ez diçim serdana wê ev çavê we bar nabe ez biçim serdana diya xwe lê
لباكوري كردستاني يا حقوسا بشرمن بفدينه ولو تشتابر وفاجي ديكن تدشي كردستاني تدشي تركيا وتنزانم شي كرو هاي خولي سر متما عاش دولتها تركنا نستندي لاي بري ابو عمر محمد عمر اوجلان لاي محمد اوجلان اندام بارلمانتويا دولتها ترك ادا غركر معاش خودستينه پروینه و دم بارتي وشقلماس بارتي حمو معاش خوش دولتها ترك دستينن از معاش خوش دولتها ترك ناستينن از بچم اسطنبولي از بچم آمدي از سربلندشم بتعويز دولتها ترك از تعويز دولتها ترك نادم از خوش دولتها ترك داناخين وز نابشم كردنو هرن انتگره ببن هرن تفلي دولتها كومارا ديمقراطيكا درو خاپو ببن هرن تفلي جفاكا ديمقراطيكا خاپو درو ببن هرن تفلي براتيا قلا براتيا نزانم چه درو چرو فري خاپو بيداوي و بيسينور تين دبيجن تچما تدچي باكوري كردستان كروزي هرم باكوري كردستاني و قبول نكشي برا بتق برا ببعجه از دچم بريه ملورن مالا كالي ملور هسيه كالي مباوي مد من آخا باكوري كردستاني دي آبي ملور شهيد كتي قالك دوستو حوالي ما ومعلومات ما چون بن آخا صار دناواوي ريخستنا هاني دي يعني مريه ملوي دريه جيانا ملوي دريه ونكينه ونريل برمرو بقرن وبيش چمات دچي دي ما كيد حوالي ميتيه سروكي خو حوالي خو نابينن دچن سون دخن سر ناموس و كرامتا خو و شرفا خو اگر شرفها بالجمال او كماليزمي بباريسن و دولت اترك بباريسن توش مرتبه شمات تي باكوري كردستاني شرم فديت ني تفقرا بالشرم فدي جماعتها بالشرم فدي خابوچ اف